Destpêkê dest bi xêr hatina we dikim. Ez Munteha El Mehmûd im, Komîta Perwerdeyê ya Kongra Star ya Nahiya Derbespiyê me. Ez dixwazim kîlekê ser va wedaha biştexlim ji we re. Ez ji we re bidime xuya germ ji miletê me tevî re. Niha em di rewşeke zehmet de ne û em di rewşeke tirs de ne. Yanî em natirsin bes miletê me, sivîlê me, zarokê me yê biçûk ditirsin yanî. Yanî em veşêrin jî em nikarin veşêrin. Ji ber ku êrîşê dewleta Tirk êrîşna hovane ne. Yanî êrîşine bêdemîr in, bêînsaniyet in. Yanî êrîşî hemû kesî dikin. Ne besî êrîşî şervana dikin ê got sengera de şer dikin. Êrîşî milet dikin. Însanê di malê xwe de rûniştî, di malê xwe de razayî va zarokê ku li medrese ve însanê ser karê xwe, ser şixulê xwe êrîşî wan dikin. Weke niha vê kîlîkê de dibêjin wala Rûs tên Amerîka çê, Amerîka tê Rûs çê. Yanî gerek e miletê me ji vî tiştî re şiyar bê. Bera nebêjin wala ma ka çi îtîfaqî bo Rûsar çêbû, çi îtîfaqî bo Amerîkar çêbû. Îtîfaqî hene li eno tiştekî ser erdê heye, tiştekî eskerî çêdibe Sûrî bi hemû Yanî miletê Sûrî ne bes li şîmal şerq Sûriya yanî li hemû mesela weke dibê muhafazatê Sûrî li hemû dera şer heye û ev yanî neh salê vî şerî li Sûrî berdewam e. Yanî wede bi şekil am nexweş e yanî. Bes çawa no em ji miletê xwe re dibêjin ê me em qeweta xwe ji kesî nagirin. Em hêza xwe ji kesî nagirin. Divê em xwe bi xwe em heyş xwe hebin. Em zanibin, em şiyar bin ji bo va lîstokê ser serê me têne leystandin. Belkî ser erdê niha ku em bêjin gelek miletê me dibêjin wela me ne ser erdê yanî va tîfaqî neqibêna Amerîka û Rûsa dewanakê de çêdibê. Ê rast e ev tiştekî îcbarî ye leno şer heye. Hêzên eskerî li erdê hene îcbarî divê îtîfaqat çêbibin ji bo xatirê vî miletî. Yanî xwe tenha hevala qebûl kir sih û du kîlometra her nemûr de nego Ne ku hêza me hindik e, ne ku hêza me ya eskerî, leşkerî me ditirsin, natirsin. Wexta xwe difecirênin, xweta xwe qumbere dikin, keç û xortê me û di tirka de û çetî wî de xwe difecirênin, ev însan ne natirsin ku ku çi ji wa werê jî singa xwe dine ber fîşeka û diçin ji bo xatirê vî miletî û ji bo xatirê biratiya gela û ji bo xatirê vî gelê di mentiqê sax de ne bes kurd tenê. Bi erebê xwe, bi siryanê xwe ve natirsin bes ji bo xatirê vî miletê sivîl xwe 32 kîlometra dane paş de ji bo xatirê Tirk, dewleta Tirk hinceta wê nake nemênê û êrîşî miletê sivîl neke. Ji bo xatirê weke serê kaniyê li va miletê dîne wê. Serê kaniyê hemû derket ji malê xwe, hemû hecirîn, hemû şehîd ketin, hemû zarokê wan nake kîmyawî li wa reşand, fosforî li wa reşand, hemû şewitîn, şewihîn. Yanî. Yanî tiştekî tiştekî ecêb û mezin Tirk bi serî Kurda dikî, bi ser miletê Şîmal Şerq Sûriye tevî ne bes Kurd tenê. Yanî û him xala wî ya sereke û ya esasî û kula wî nakê Kurd in. Yanî ew nakê dixwazê wa çetê xwe bênê bikê menatiqê Kurda de texyîrekî dîmografî çêkê ji malê me re û ji welatê me re û ji cihê me re ev ti cara ev tişt çênabê û şervanê me di yanî weke şêra di şer de ne. Û şer dikin û qeweta me elhemdulillah ya eskerî heye û qeweta me fikrî heye û yanî em hemû hazir in. Em heta dayik jî em hazir in ji bo ey tişt çê bibê em li pişta şervana bin. Kîlîka talî me rajine silah me hemû çin. Kîlîka talî em ê hemû rajine me hemû ne textor me rajine dermana û em ê çin. Yanî bila dewleta Tirk ti cara fikir neke û gelê Sûrî vî tiştî dê erdê na. Û dûvra weke niha Rûsa, Rûs yanî ew nakê Mecalê din e nizamê. Yanî ew her her dixwazin îtîfaqiyata çêkin bikin ji bo xatirê nizamê bikine menatiqê me de. Nizam ti car e nakeve menatiqê me de. Û hevalê Mezlûm Ebdî gelek tesrîh jî dîtin û hevalê me û miletê me geleka jî dîtiye ser twîterê jî û ser îlamê televîzyonê jî ser ragihandina me jî û ser ragihandinê dewletê dinyayê jî ê cîhanê dibînin çi dibêjê û qinyata me û behweriya me gelekî gelekî sed sedî piştegalî nakê heye û behweriya me bi şervanê me heye ê di sengerê şer de. Yanî ji wexta tarîxê Kurda çêbûwa û dinya dinya çêbûwa, Kurd şervan in û şer dikin û pişta wan nakê naşkihê. Û înşallah em naşkihin û em ê bi ser kevin û em ê bi ser kevin.